Ê wele brûsk, êvar baş, tu bi xêr hatî. Çend ser derenceyê bênin ji min re. Ez derketim serê ben got belkî serê ben hînik bê. Ama nizanim wê xweşik kişênê nakişênê. Lampa me vê derê serê bê nîne. Erê walla. Walla ê walla spas. Silav. Silav ji we re jî. Xwedê nizanim Facebooka me şey Instagrama me hate dizîn. Min jî ji bo wilo min got ez ê hinkî vekim bi hevalê xwe re jî ji wan re ez agahiyê bidim ji ber ku wekî din ez bi dest xwe re belkî nikaribim bigihên me hemîka. Ez derketim serê ben hewake pir xweş tê. Ji bo wê yekê ez bijim baş tê xuyakirin. Walla weke ku tu zanî yanî nebaş karin hemû tiştî bikin. Hemû tişt li cem wan rehet e. Tiştekî bide ber derî dixwaze. Çima? Tu bê ber were girtin? He. Naber neyê girtin. Xwedê wisa. Çawa bikin? Hûn çawa ne tev de îşallah hûn hemî baş bin. Ji bo ne hevalê xwe min got ez ê vekim ji bo ku ez agahiyê bidime wa ji bo wî got hemî pîsîtî bi wa dibe xapandin nebaşî yanî bere heya her kesî jê hebe. Yanî nizanim nayê bîra min jî min tiştek qebûl kiribe ya da me nizanim çawa çêbûye ez jî nizanim walla. Ama vê esrê hevalkî me ew ew nûka ez dibêjim em bûne heval. Ji mir got dayê got dikaribê belkî niha wa ser navê wî jî ew wisa ji min re ew gotin got bi got dikaribê dayê me di Instagramê de jî godar bike min got bere bê min got min ya xwe jê re got min got bikevê de ez ê pey re ez ê hevaltiya te ji xwe ya min vekiriye ji her kesî re vekiriye. Vêce û ez hatim serê ben min jî min got ez ê serê ben bişom hinkî êvarî belkî xweş bim lê rûnim. Mezan zar Hê? Çawa? Deng. Hmm. Û ez hatim banê zaroka zarokê min telefon vekirin goya dê wela hesabê te hatiye dizîn. Em got me ka hesab nizanim. Zarok dibê got em karibin heya em karibin înşallah em vegerênin ama zehmet e ez dibêjim nizanim. Ê wela silav û rêz tu bi xêr hatî Zeyno tu sax bê rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Hûn bi xêr hatin me bêriya we jî kiribû wela ji bo wê yekê jî min dixwest ku ez zindî vekim bi rastî. Wisa gelek tişt dilê min de hebûn ev ez mam li Nisêbînê jî bi avê de ez mam. Dinya gelekî germ e mere nikarê derkeve ti ti cihî yanî mere nikarê tiştekî bike ne bigerihêne pir pir germ e. Û ji ber nexweşiyê xwe ez nikarim yanî hek mere saxlem bê ew germ ne pir pir pirsgirêk e. Lê belê ê min ji ber ku tansiyonê min heye, şekerê min heye, çi dibêjinê de yaxa min heye. Yanî qelb heye pirsgirêkên min pir in. Walla spas Hozan. Sax bê. Malî ava. Ê walla şev baş gelekî spas. Hozan Emrah tu sax bî, tu bi xêr hatî, hûn tev de bi xêr hatin. Nexwe gelek cihê xweş li Nisêbînê hebûn, cihê tarîxî hebûn. Me got me herin wan jî bidin xuyakirin, bawer bikin ji ber germê ez ez nikarim derkevim. Yanî germeke pir pir zêde ye va roja. Hewayê niha êvara xweş e, niha êvara ba tê. Ê walla gelekî spas Elî ava. Yanî me îro min ji qîza xwe re jî got min got qîza min min got qîza min binêre tenûrek pêşqambilî mala me bû. Ê walla gelekî spas Malî ava. Wî çaxê di wê di wê germa min got bine qîza min ez niha nikarim werime xwaringehê kêlîkekî de ez xwarina çêbikim bîla yanî ez wisa ji germê adizim. Ê walla ez baş im gelekî spas Îze Bel tu sax bê got tu baş bî qîza ez baş im. Ez başiya we dixwazim. Cemşanê qîza xwe kir qîza min ya mezin dihat bîra min got qîza min tê bîra te tam saet barê me giran bû zarok hûr bûn nexweşê me pir bûn saet yekê di duwa nîro piştî nîro di wê germa pir zêde de tenûrek pêşqambilî niha şibaka me yê xwaringehê ye. Erê walla eynî tu bi xêr hatî welat erê walla dizî qeşmerî ye em çawa bikin sax bî rehme li dê bavê we. Min got ha ew tenûr min got saet yekê rojê duwê rojê duwê germê de ez derdiketim min teştek neçê dikir û ez dihatim malê xebera min ji germê tune bû. Ema ji ber ku piştî mere bi nav sala de diçê û ev nexweşî pir derdikevin. Yanî bêçare ye. Nexwe ez ne wilqasî qels bûm. A walla şerm e, walla şerm e, qeşmerî ye, alçaqtî ye. Yanî dibê çi ew e ema em çi bikin yanî însanê ku qîma xwe bi nebaşiyê tênê tênê yanî. Hevalên we zê ji we vayê ku niha hûn dikevinê de jî belkî hûn ne hevalê min e Instagramê ema bawer bike hevalê min ê Youtubê bûn hemû di Instagrama min de hebûn başqe jî hebûn belkî ne ê Youtubê bûn jî. Erê walla hesabê min hat dizîn îro esrê. Hesab hatiye dizîn yanî bere xebera we jê hebê tu ser navê me tiştin tu bikê û nekê însan e yanî mere. Erê em çiqas dibê heya xebera me ji me heye ji ber ku em berê haziriya me ji va tişta re heye. Em dibên em dibên em nayêne xapandin ema tu bikê û nekê însan e yanî carna jê xwe şaş dike dîsa jî bera xebera we jê hebe û newna xapandin yanî ev tiştê ku were gotin ne ser navê min tê gotin ew tê got diziya bi vî miqamî wêkê. Ez dixwazim ku hûn hemû agahiya we jê hebe ez ji bo wê yekê jî min zindî vekir bi rastî min bêriya hevalê xwe jî hemîka kiribû. Belê. Ji bo wê yekê jî min vekir. Gelekî spas Malî Ava Îzabel. Hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Heval no bi Xwedê ev heftîkeke yanî bawer bikin ev deh roj çêbûn. Hem dawet çêdibin û hem eza çêdibin. Yanî her du jî li pey hevdu em xemgîniya xwe jî tênine ziman û em wekî dî jî ê cîranê me ev 35 sala em cîranê hevdu ne. Apê Remezan bi eslê xwe evdikiye ew jî wefat kir. Em di xemgîniya wî de bûn ev heftîkeke. Eza wî li erdê bû, eza we xelas bû ema hîn jî em yanê rojê carekî em diçin, em êvara diçin, em hîn jî diçin sohbeta we. İzabel canım Kürtçe her halde anlamıyorsun. Bazen Türkçe, Kürtçe yazıyorsun onun için benim hesabım çalındı. Instagram hesabım. Yine dikkat olun yani bilmiyorum sen arkadaş mısın değil misin bilmiyorum da hatırlamıyorum. Ama her halde bütün bütün YouTube arkadaşlarım arkadaştı şeyde Instagram'da. Yine dikkatli olun. Aa. Onun için hemen hemen açtım. Yoksa biraz yorgundum. Evet. Dikkatli olun yani benim adıma bir şey söylese yani bir şey yapsa zaten yapıyorlar. Onun için de Erê walla amîn amîn Zeyno tu sax bê rehmel dê bavê te. Zaten hırsızlık için bu şeyler için çalınıyor bu hesaplar. İnşallah bir şey kazanamaz. İnşallah kimse kandıramaz. Biz dua ediyoruz. Herkes dikkatli olsun. Yani bu benim şey Instagram için de değil her herkesteki böyle dikkatli olan yani sözde ben diyorum ben dikkatli oluyorum her zaman. Ama yine insanlar bazen kendini kaybediyor yani böyle her zaman onun için açtım. Dedim YouTube'da şey yazacağım ama çabuk ulaşamıyorum böyle. Onun için canlı yayın açtım canım. Avalna. Evet. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çal, çalsa ne yapacaklar? Allah belalarını versin inşallah. Havalna. Evet. Erê walla amîn amîn sax bê. Çi dike? Başin başin keçan başin. Başin kurim sax bê. Erê hevalên başin. Ez li ser xaneyên bay bay ez herim hundirû. Ez li qurban bim ha. Ez we maçî dikim bay bay. We maçî jî dike û bay bay wê herê hundirû. Qurban bi aqil e soranê me. Em çawa bikin? Em ji xwe re karê xwe dikin, Xwedê Teala jî karê xwe dike. Dilê wî bi evdeyî naşewite. Ama elhamdülillah yanî baş emir kiribû. Lê tu bike û neke zarokê wî pir xemgîn dibin û hingî digirîn em jî bi wan re xemgîn dibûn. Bawer bikin zehmet yanî. Ev enetrîka pişt me ya ku xuya dike. Eynî. Belê rast e. Ev enetrîka ku li pişt min xuya dike ew mal mala wa ye, mala teziyê ye. Yanî mala cîranê me bû. Bi rastî em wek nefsê hevdû bûn. Yanî ji xwe welatê me hûn zanin bê danûstandina însana bi hevdû re çawa ye. Ez niha zarokê wî re jî dibêjim hevîne tim li serê bana em dirazihan wî çaxê. Zarokên min jî ne gelkî mezin bûn. Bavê wan ne li malê bû. Tim apê Remezan ser text diraziha dime heya payîzî heya ku baran dihat li serê ban diraziha. Em jî li vê derê ew ew banê ku xuya dike ew banê wan bû. Serê banê wan bû. Em jî li vê derê em wisa li ser textê xwe em jî diraketin heya Ku apê Remezan li wir bû, em jî eynî wisa diraketin, ez û zarokê xwe. Sebra me wisa pê dihat. Yanî însankî pir baş bû bi rastî, wek wisa qenyat bû ji me re. İzabel çok sağ ol canım benim. Valla şimdi desem yani ne kadar desem de boştur zaten. Yani arkadaşlarım hepsi de. Kendi programına baksınlar. Türkçem fazla yok ama senin için biraz konuşuyorum. Her yemeklerden ya da her programlardan baksınlar. Yorumum var yani. Ben herkes için sadıkım. Ben herkes için sadıkım. Herkes de biliyor. Yani insan ne kadar ha ben ne kadar desem de sağ ol canım benim teşekkür ederim. Allah Allah rahmet edesin herkese, her ölülere rahmet edesin. Sağ olanlara da e, Allah selamet versin, kuvvet versin, sabır versin. Ne diyeceğimiz yani başka çaremiz yok. Bir tarafta taziye gidiyoruz. Yemin ederim e, öbür sokakta 2-3 e, düğün oldu. Düğünlere de gittik. Yani komşularımızdır mecburuz. Gittik yani. Ne yapalım? Dünya böyle canım benim. Dünya böyle. Yani dünya zaten ez ê bi kurdî bêjim bav û kalê me tim digotin Amîn erê wela rehma Xwedê li we bê. Bav û kalê me tim digotin digo dinya leyîstika zaroka ye. Bi rastî jî leyîstika zaroka ye. Yanî tê bîra me em sibeha dirabûn dû çaxê zaroktiya me êm hemî li binxetê derbas bû. Em dirabûn wisa ez hevalê xwe heya yek jê xwe ha ciwan haco bû. Xwîşka wî ya biçûçik bû. Hevaleke min e ya ku em pevre tim em dileyîstin yek jê ew bû. Navê wê Zînê bû. Û yek di duwe dî jî hebûn. Em tev de me xanî çêdikirin. Me diçû ji wa dera me firax mirax tanîn, me naylon tanîn, me cam tanîn, me dixistin wisa weke firaxa. Me xanîk çêdikirin, me dixistinê de em diçûn cem hevdu. Em dileyîstin heya mexrebê tê bîra me. Me çûnan tanî ji malê, me xwarin ji malê tanî, me dixiste tepsika sêniya de me wisa tanîn me dixwarin yanî em diçûn ziyareta hevdu. Got dibû mexreb me lingê xwe li wa qehfikê xwe hemû ka dixistin me ew qehfik tavêtin me her yekî bi deverekî ve tavêt û em diçûn malê em diraketin û sibeha em dirabûn dîsa eynî wî şekilî me dîsa ew xanik çêdikirin. Bi rastî dinya jî eynî bi wî rengî ye. Yanî me re çiqasî bimênê dinyayê ev kêlîka me re tê de ye. Lê belê di dinyayê de me re çi bi dest dixê ez yanî ne ne ji heddê min e ku ez ez bêjim ez şîreta li we dikim her hûn hemû jî ji min bêhtir belkî zanibin hûn hemû jî ji min zanetir û bêhtir dinyayê fehm dikin. Ama wisa me sohbet kiriye em wisa ser vî cîranê me yê mirî em wilo axivîn ez jî ez van tişta dibêjim. Di dinyayê de tiştek ji başiyê çêtir tune ye. Di dinyayê de a ku me re feyde didê me re tiştek ji başiyê baştir tune ye. Yanî me re li hemberî zilmê biaxivê, me re li hemberî neheqiyê qebûl nekê, dixwaze bere cîran li cîran bikê gerek me re midahele bikê. Me re karibe îmkan hebin alîkariyê bi feqîrê xwe re bike. Me re li hemberî zilmê derkeve. Çi neqenciya hebe di dinyayê de me re li hemberî wê derkeve. Me re tim destê xwe bavêje însanê mezlûm. Yanî hurmet, qîmet, bi tirkî dibe saygî yanî. Gerek meriv va tişta hemî ka bike. Ji vê ev tişt hemî ji me re lazim in di dinyayê de mere xwe bi hevdû bidê şêrînkirin yanî başkirin. Gava mere baş bê. Pey mere re jî însan wesfê me re dide. Ama gava însan got ne baş bi tu çiqa xwe baş bidî xuyakirin jî her kes zanê bi te bê tu çawa yî. Bawer bikin ez ne ku ez wesfê xwe didim ya da ama niha bê çawa ez diaxivim ê ku min nas dikin ji xwe zanin ê ku min nas jî nakin ew jî yanî gerek li gorî va gotinê me bi min bawer bin. Bawer bikin bê çawa ez niha diaxivim ez wek we axiftinê xwe me yanî ku ez kêm ez kêm dibêjim ez ne zêde dibêjim. Ez bi hevalê xwe hemû kare dirust im ez heqê tu kesî tu carî li xwe nahêlim. Lê belê însan li hemberî te gava ne rast dibêjî ew jî ew ji xwe re zanê kî qenciyê bike ji bo xwe dike kî nebaşiyê bike ji bo xwe dike. Kî çi bike îro mêvanê te hate mala te, te qedir dayê de, te qîmet dayê de, te hurmeta wî girt, tu hurmeta xwe û mala xwe tu digirê, tu ne ya wî însanî digirê. Tu başiyê bike, tu wê başiyê ne ji bo wî însanî dikê, tu ji bo xwe dîse dikê. Hevalno, ez wer serqî bêzim. Ê wela gelekî spas malî ava nake çend Malî ava rehmel dê bavê û xwedê ji we razî bê. Min xwe zarwê xwe dizî bû hat me sê ban jî bele xwe ji min naveke. Bêje ya dê bi ji te vê qedehan bibe bêje ya dê bere qedeheke min dagirin. Çay erê. Wisa yanî hevalno dîsê jî evê tê de îstek ji bo îstegrama xwe ez dibêjim. Instagrama min hatiye dizîn. Ez dixwazim ku xebera we jê hebe û ne hûn yanî bi wa gotinê ku ew bavê jê de ya de tiştekî ser devê min bê jî qet ne ez im. Ew hatiye dizîn yanî zarokê min gotine heya em karibin em ê em karibin belkî em bistênin ema way tişta xwe ku xwestiye heya niha way kiriye wa niha Mesaja dişiyênê û çi tişta heyî xelkê bixapênê yanî ev heye. Bere heya we ji we hebê û Xwedê mezin e Xwedê heqê me nehêlê îşallah. Yanî te dî te çi jê fêm bikê te ya nizanim ez dimênim ecêb mayî. Û Deanî kurim. Aferim kurim. Aferim kurkê min. Keçem çayem nijênî? Tamam keçika min. Evet ama çikim. Tamam. Havalno. Qurban. Zebam. Eyvallah bay. Bay bay keçem. Txul çaya min nexê. Hûn ketine çi? Walla bi Xwedê heval senim ev medekeke ji wextê ku ez hatime rixê Mêrdînê ve ji Ji wextê ez hatime rexê Mêrdînê ve me xwarin falan me pir neavête. Walla gelek tişt dilê min de bûn ama bi rastî em hatin em serê pêşî de baş bû hewa xweş bû. Ama jê û pê de pir germ bû. Ez jî li ber germê qet nikarim karê giran ez bikim. Tansiyonê min ew dirabin ez pir nikarim. Qîzik xwarina xwe wa çêdike. Wekî dî jî gir jî deverê tarîxî pir bûn em wê jî me nikarîbû ku em derkevin. Ji ber germê niha jî ez ji te re bêjim em ji bo çi diaxivin îro ji bo çi me zindî vekir. Bawer bikin min bêriya bêriya hevalê xwe wa hemûka jî min kiribû ema ka hîn hemû neketinê de hinek heval ne me ketinê de ne pir. Ew pê nehsiyane çi bûye ez nizanim. Agahî beriya niha bi nîv saetê min dîse dabû yanî. Min gotibû vayê em ê zindî vekin. Instagrama min hatiye dizîn. Ji bo ne ku xebera we hemûka jê hebê hevalê min ê Instagramê yanî. Ê ku dizîne ji bo ne xapandinê ji bo ku însana bixapênin dizîne. Yanî ji bo wê yekê ser navê min tiştna bikin ji bo ku xebera we jî hebe û heya we jî hebe yanî û newin xapandin. Ji bo wê yekê jî zindî min vekir. Bi rastî min pir bêriya we jî kiribû. Dilê min di bernamena de hebû ez bikim ew ji ber vê germê bi rastî ez mame sekinî yanî. Nexwe gelek tiştê ku min kiribane hebûn. Niyeta min hebû ez herime gundê xwe, ez wê derê gelek tiştê xweş îşela ber ew bimênin. Careke dî ber bimênê hînkayiyê hek em di wê hînkayiyê de hatin em karibin tiştine bikin ji xwe re em ê bername nexweş çêbikin hêviya me Xwedê. Ama ez jî li hevalê xwe Hemîka ji ê ku li me guhdar dike bi rastî ez dixwazim ku ez dixwazim ku li me xwedî hinkî derkevin qedar lê me guhdar bikin hinkî alîkariya me bikin bi rastî. Û ez dibekim hevalê me bi çawa gelek hevalê me hene yanî wir qasî ez wa behwer bûm ne wek dilê min ne wek behweriya min derketin. Gundê min Kerboran e. Îca gundê wê ye. Hem Kerboran hem gundê wê ye. Banê hebanê em dibêjin ê de. Şikeftkayê banê hebanê Kupra Seqewaqaya yanê ew gundê me yî wê derê hemî ê me ew der in. Cihê xweş pir bûn. Li aliyê me cihê xweş pir bûn. Ez ji bo germê ez neçûm bi rastî. Lawik jî çû em bi erebê hatibûn. Lawik jî feqîro dişixulê ew çû. Ez jî li va dolmîşa jî ez nikarim newêrim siwar bibim pir. Ji bo navê nexweşiyê û ji bo germê. Ew bir bimênin careke dî. Ê wele Fîdan ser çava qîzam tu sax bê rehmet dê bavê te. Şev baş ji bo te jî tu sax bê ka hûn çawa ne hûn tev de baş in îşallah. Xwîşkê te dayîka te aîla we malbatê we hemû çawa ne îşallah baş bin. Pîroz çawa ye gelek silavê min lê bike. Ez ji bo xwendina wê ez qet nagerim. Ez carna dibêm ez ê ji we re deng avêjim jî ez dibêm bera ez we aciz nakim belkî karê we heye. Mala te ava ew jî ji bo Instagramê jî te bersiv da me te cewab da me te got dayê hal û mesele ev e. Erê. İki, iki Instagram'a da bir topa Mêrdînî. Erê wallah, erê wallah, erê wallah. Erê wallah amîn. Ez bi xwe heval Senem ez bi xwe niha li Nisêbînê me. Ez niha bi xwe mala me li Nisêbînê ye ama ew der yanî gundê me yî ku em ê bav ê kalkê min waye xanî ew der. Ew ê kalkê min waye wekî din em di Nisêbînê de dijîn yanî. Ji xwe min jiyana xwe hemû gotiye di va bernameyê xwe dî de min gotibû ez xwedê li Tirbespiyê li Sûrî ez dame li Binxetê ez çêbûme û piştî 15 saliya xwe ez hatime Tirkî jî ez di Nisêbînê de mame. Sê sala li gund mam piştî ku ez bi giham kura layê apê xwe. Piştre em hatine Nisêbînê ev 35 salê me ye em li Nisêbînê ne. Niha ez li Nisêbînê me. Ez ser banê xwe me, xaniyê min li vir e, qîza min niha tê de ye. Em bi xwe li Tarsûsê dirûnin. Ev şeş ev heft şeş salê me. Kete sala hefta de. Erê wella. Erê wella Xwedê topê li we bixê mala we xerab bike Rabbî. Ê wella silav Rozelîn tu bi xêr hatî qîza min tu sax bî rehme li dê bavê we. Erê wella. Em çawa bikin yanî bi Xwedê neqenc xile erê brûsk ez ê vekim ez ê yeke nû vekim lê belê. Heva hevalo hevalo erane ji bo pere cer werî wilo wilo canlı yayına çêdike. Ji bo ne wa? Te got çi? Hevalno dibê enanê yanî pîrkê pîrikê dibê ji bona we canlî yayînê çêdike zindî divekê. Erê qîza me ez zanim wella. Ez zanim pîroz. Erê ji ber xwendina wê ez jî ji bo wê ez gazina jê nakim bere bixwêne. Erê. Her serê kêlîkî min xwe ji bo wa dizî ez hatime serê ban min got ji bona got min nebînin. Ay way dibê ez zanim min zanîbû got li serê banê. Ya Rabbî. Kurê min xwe nedine erdê. Mezê min xwe nedine erdê ha. Viyan. Viyan. Wer dakeve xwar. Wer. Wer dakeve xwarê keça. Ê wala sax be. Sax be Yasîn tu bi xêr hatî. Xêr hatin berxika. Oo. Silavê we ser serê me, ser çavê min silavê eleqemşê. Ê min jî jin sêbîna rengîn heta eleqem me çavê we gelekî spas. Malî ava hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Silavê min jî li malbata xwe hemûka bika. Gelekî spas. Instagrama min hatiye dizîn. Ez ji bo wê yekê min bername vekir. Min zindî vekir min got ji bo ku ez ji hevalê xwe re bêjim. İnşallah qîzem inşallah. İnşallah wala yani ez ez ê bor axivî bene carê min ê ji we re bora ez ê di WhatsAppê we de ştexilî bene. Ez jî ez bêm ez we rehetsiz nakim ez we rehet dihêlim yani nexwe ez bêriya we dikim bi rastî yani ez bêriya hevalê xwe hemûka jî bi Xwedê dikim. Ama dîsa jî hema ku bi silamet bin Xem nake mem çi bêjin çara wê tune ye qey. Belê. Silavê min li we hemûka hene ez we hemûka himêz dikim gelekî spas ji bo we hemûka. Hûn sax bin. Rehme li dê bavê we. Û her hûn di guhdar jî dikin bi xêra xwe carê biecibênin jî ew ecibandin jî feyde ye ew şîrove jî feyde ne. Yanî şîrovê min jî tim daîmen kêm in û bernama min jî vê pêlê weke ku wilo wisa sekiniye nizanim çima ev hinek engela derdixin hinek tiştna dikin ez jî nizanim. Gelekî spas ji bo we jî. Rastî vê kêlikê tam sekiniye nizanim şîrove hin dikin pêş nakeve qenala min. Ya bere ew jî wek vêya Instagramê ne wê dizîn tişt mişt nebin zaten ez jî ji xwe re hêdî hêdî bernamê xwe çê dikim yanî ê me ku xaya min ku ez însana însanê qenc ê baş ku ez behweriya Mûsa bawerê ez tim wê hevaltiya we dayî min berdewam bê û em hevdû ji bîr nekin û em bibin wek malbatekî bi rastî ê min jî xaya me ev e yanî ji bo navê zimanê xwe û vê yekê jî min ev bername vekiriye. Ê ku li hemberî min jî ne durist be ji xwe re ew zanê yanî tiştekî ez bikim tune ye. Ez gelek însanê bi rastî ku ez ji dil û can ez wa behwer bûm û û behwerîke pir mezin jî yanî a me bi wa re hebû ema min dîsê hebû munda kirin wisa ez ji we re bêjim. Qet jî ev ne serê min de bû min bawer nedikir ku ew însan wisa ne. Min dîsê hebûn da kirin. Hema mere di çawa bêjim çi qemere li dinyayê dibêjin dibê însanê zana çilo zane dibê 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 çiqa got li dinyayê bigere tê hê wilqasî zanetir bibê. Bi rastî jî ev rast e. Demek çiqa meriv însana re bidê û bistêne ya di bigerhê mere însana bibînê bêhtir mere xwe nas dike. Ev jî rast e yanî bi rastî dîsê hebê ku ez pir wa behwer bûm wek wek malbata xwe eynî weke dayîk, bav, xwîşk, birayê xwe ez wextqasî Wa behwer bûm bi şîrovê wa ji bo dikirin me meyzand ne wisa derketin nizanim. Yanî min winda kirin, min winda kirin. Ez ji însana jî hes dikim. Ez gelkî jî ji we hes dikim bi dil û can. Tim jî min di bernameyê xwe jî de jî min digot, min digot ku ez qet ne poşman im, ez niha jî ne poşman im. Ez qet ne poşman im ku min ev bername çêkiriye. Ez ji bo ne ku halo malbatê min îro tu ku derê bixwazî malbatê min li wê derê hene. Yanî wek ku eynî bi rastî wek malbatê xwe ez we hesab dikim. Ez îro jî ne poşman im. Dîsê heb wisa ne bi dilê yanî çawa bêjim Ne wek dîtina ku min li wa dinêrî ne wisa derketin. Çima wisa jî bû ez nizanim. Dîsa jî mere nikare her însanekî li gorî xwe hereket dike. Her keskî bere ji xwe re sax bê. Ez xwediyê vî dilê xwe me û her keskî ber ew jî xwediyê wî dilê xwe me. Ema ve însanê bi rastî ê ku ez dibêjim ez tim te'bê bi wa re pir dibînim yanî hevalê min hemî jî ku hinek niha deng jî bikin ew bi xwe jî hemû jî zanin. Bera ev hevalê min hemû jî bêjin bê. Kîjan xwarin çêkirine û yoruma min di xwarina we de tune ye. Bere ji min re yorumê bikin bê dayê wela xwarinê yorumê te di qenala me de tune ye. Bere ji min re yorumê bişîn bê xwarina te di yoruma te şîrova te di qenala me de tune ye. Û êwa tune ne jî di ê min de tim. Tim di ê min Ez duh şîrove jî dikim heya ku ew carekî şîrove dikin. Bere vê jî baş zanibin me ez ne ehmeq im ma ez çava dibînim. Lê belê dîsa jî ez niha ez dibêm ez û dilê xwe ew û dilê xwe. Çi qemere qenciyê bikê mere ji xwe re dikê. Ez dikim nakim ez dibêm ez jî nema wek we ez jî zê wek we bikim ez dikim nakim ez dilê min arê min nake bi rastî. Kazên Sêbîna. Rengîn ez ê ji derve jî hinkî. Bi şev tiştekî zêde xuya nake lê dîsa jî kayê de zê dima xuya kirin. Zarokên me wek berê li sikaka dileyîzin ê cîranan e dileyîzin heya saet yazdeha duwazdeha. Sebîna Rengîn. Min got ez ê rojekî bernamekî çê bikim serê banekî pir pir bilind. Ez ê rojekî bernamekî çê bikim serê banekî pir bilind ji bona ku wisa em Sûrî jî bibînin, em binxetê jî bibînin. Ev jî qulûba min e. Ez li vê derê rûniştime serê be. Zarokê me hemû ji derve ne. Ez îro dawetlî cîranê xwe jî bûm yanî ez ê biçana çakek min ê vexwaribana. Ez dawetlî çayê kiribûm, sohbetê kiribûm. Ama ew Instagram piştî ku hate dizîn min got ez ê zindî vekim min bêriya wa jî kiriye. Heval no car dî jî ez dibêjim we Instagrama min hatiye dizîn. Erê wella eynî rast e Nisêbîna rengîn û bi hewar û qêrîn. Erê qîza min ez zanim ser serê me ser çavê me min xaltiya min e delal keçika min xaltiya min delal tu sax bî. Ez tême çavê we hemû ka silavê min li malbatê hemû ka bika gelekî gelekî spas. Walla me bêriya we kiriye. Silavê min ji Nisêbîna Rengîn heta erê Zehra Aslan. Xaltîkê ez im Zehra Aslan. Ser serê min, ser çavê min gelek silavê min. Heta eleqemşê. Bi rastî rojeke xweş bû. Rojeke pir xweş bû walla min li wê derê derbas kir. Ez îşela daweta we ez nizanim ez niha me rendewiya xwe biriye ez ê herme nexweşxanê hek berê min nedine ti textora ti dera Mêrdînê ya de Amedê deverina ez ê îşela ê me ser dawetê piçkî dinya gelkî germ e jî ez hinkî duwê de jî dimênime sekinî. Gelekî spas qîzan sax bê Zehra. Ez bi hemûka maç dikim. Gelekî spas malî ava rehme li dê bavê we. Ez gelekî kêfxweş bûm ku min hûn dîtin, min hûn nas kirin bi rastî. Spas dikim cana. Ser û çavê te neyişe. Gelekî spas ji bo hemûka malê ava. Amîn îşallah îşallah. Îşallah Xwedê Teala nexweşa hemûka were rehmê. Gelekî spas malî ava. Xwedê va roja yanî erê nexweşiyê min hene ez jî dermanê xwe dixwim yanî ez û ez ji bo wê yekê jî ji tirsa ez naçim ber tavê jî yanî ez bê ji bo ku ew tansiyonê min ew nerabin. Ama nizanim ez va roja hinkî wisa gelkî gêj dibim nizanim çi bi min hatiye yani. Cem ez sibe bi xêr ez ê herime dîsê textora jî ka. Wê çi ji min xwazin, çi bike, çi derkeve ez nizanim. Yanî xwedê got ez baş bim, ez dixwazim ku ez cardî werim. Hek ez vê eydê newim jî bi xêr, yanî dawetê ez newim jî. Gelekî spas canim. Ez jî we maç dikim. Ez têm çavê we, ez we himêz dikim. Yanî ku ez vê dawetê newim jî bi xêr wek payîzî ya da heyva deha wa wilo dinya hinkî hînik dibe wî çaxî hek ez werim li Sêbînê ez dîsa dibim mêvanê we bêtifaq. Bê neqlê zî şevkî li cem we mênim. Kesîn. Lê min di hezexê de jî hebû bi rastî. Min dixwest ku ez min xeltiya ma jî bibînim. Ez herma hezexê jî, keyfa min ji hezexê re jî tê. Ama ji ber vê germê min dev jê qeriha. Ji bo wê yekê ez neçûm. Îşev îşev hînkayiyê baş e wekî din pir îşala qîza. Îşala hûn sax bin rehme li dê bavê te. Xwedê Teala her kesî şefa xêrê ji wan re bişîne. Keskî deriyê teng de nehêlê. Em jî îşala teba bin. Nexweşî pir zehmet e walla. Sax be qîza. We înterneta te dikişêne xweşik. Xwedê min ji hevalê xwe nepirsî ez bêjim ya me baş xuya dike ne wilo min serî de gerek min pirsî bana. Ji ber ku înternetê va dira gelkî zeîf in. Ama vê pêlê wek van roja weke ku piçikî baş bûye ne wek berê ya. Bêtifaq. Sax bê. Sax bê qîzam rehme li dê bavê te tu sax bî înşallah. Xuda emrê we dirêj ke. Ê baş e. E ne ne baş e înternet va roja baş e piçkî edil ye. Berê nebû gelkî zeîf bû. Erê. Ama va roja baş bûye ne wek berê ye. Walla belkî xweş îro tê. Ve şevê nisêbîna rengîn bi rastî jî wê ji min re mênê hem got bêhna min teng bû ez bi xwe jî ez ê tim li ve şevê Nisêbîna rengîn ez ê guhdar bikim. Belkî pir xweş tê walla. Xweş. Carê textê me li serê bana bûn. Me dora xwe perde dikir. Em ser wa texta dirazihan. Gelekî spas malî ava brûsk tu sax bê xwedê emrê te dirêj ke Rabbî. Stê me çavê we gelekî gelekî spas malî ava. Gelek spas. Ê wela şev baş ji te re jî gelekî spas malî ava. Tu sax bê. Min fehm nekir ka hêde hiç min de ne tiya xelkê sadece ez video ne iz. Erê erê. Eyvallah. Rasta. Sax be gelekî gelekî spas. Vece em ne bûa hesreta min gotiye ez ê şevekî ka belkî ez ê îşev razim walla çi bangekî xweş tê ez ê îşev razim. Kesek nîne bi min re razê ez em mecbîr kiriye xewa seta yanî ya serê bana. Carê em serê bana dirazihan. Erê. De îşallah tu bibê mêvanê me û ez ji te re xwarine we xwarina hemûka çêkim. Aa. Sax be. Îşallah tu werê rojekî tu çi bixwazî ji te re çêkim. Em ser wa texta dirazihan, me dore xwe perde dikir. Me sibeha sih çê dikirin. Niha ez çavê xwe digerênim min got belkî textê hineka li ser ban me bin. Min digot ez ê wek berê eynî dorayê perde kim û ez ê çêkim û ez ê sûretê wê girim. Vêce ê kesekî min nedîtin. Serê bana nizam textê kesekî xuya nakin ser serê bana. Çiqa min dixwest ku ez wisa bigirim. Wa rojê xweş di heyatê de ma rojê xweş nema dibînin wala çû. Erê. Rojê xweş însanetiya berê, qedr û qîmetê berê, cîrantiya berê, hevaltiya berê. Erê. Erê. İnşallah inşallah qîza. İnşallah. İnşallah em jî werin ûn jî werin. Şevek ji Nisêbîna rengîn şeveke şeveke xweş. Dinya çi ye? Dinya ne tiştek e walla. Erê. Walla dinya ne tiştek e. Xwedê nizanim eyn tişt nedî jî di serê min de bûn ku ez biaxivim ew tişt weke ku ji bîra min çûn yanî nizanim. Hevalno ez car dî jî ji we re dibêjim Instagrama me hatiye dizîn. Yanî ku hûn bi min re heval bin ê ku bi min re heval bê bere bere heya wê ji we hebê. Bere heya wê ji we hebê. Ev keçik ji bo Instagramê ey li bin digerhê. Yanî ê ku diziyê ji xwe ji bona neqenciyê diziye. Bere kes newê xapandin ser navê min tiştka tiştekî ku bêcê jî behwer nebin. Ji xwe gerek em berê jî em guhdarê xwe ne bi rastî. Sozde yanî em ji berê de jî guhdarin me digot em nayêne xapandin. Ama înşallah dîsa jî kes ji me newê xapandin. Heya ez yeke dî vekim wextê ku me vekir ez ê pey re ji we hemû kare bêjim ji hevalê xwe hemû kare ez ê bêjim. Belê hevalê me hemî ne ê youtubê bûn başqe jî hevalê me hebûn ê instagramê ê nasuwa. Ê ka em binêrin bê ka wê çawa çêbê. Nurşîn tu bi xêr hatî xwe xwîşka min. Çawa yî îşallah tu baş bî. Ê wala gelekî spas keça. Gelek silava li diya xwe jî bike û li malbata xwe teva bike, li bavê xwe, li birê xwe, li hemîka bike ez tême çavê we bimêne di xweşiyê de. Silavê min heta bi eleqemşê ji Nisêbîna Rengîn. Heta eleqem çê ji we re qîza. Sax bê. Ez we himêz dikim, ez we maç dikim bi mînetxweşiyê de. Mala te ava. Gelekî spas. Şeva te bimêne xweş. Elê heval Nûrşîn Instagrama min hatiye dizîn ji bo wê yekê min jî min got ez ê hinkî zindî bi rastî min bêriya hevalê xwe jî pir kiribû. Ema hevalê me pir neketinê de belkî ne misaîd in. Dîsa jî wextê ku guhdar bikin wê bînê. Gelekî spas qîza. Tu sax bê. Rehme li dê bavê te. Tu sax bê keçika. Instagrama min hatiye dizîn nizanim belkî tu bi min re bûyî Instagramê de tu ne bi min re bûyî ez nizanim. Tiştekî min gelekî zêde di Instagramê de nebû jî. Lê belê hevalê min pir bûn yanî. Way dizîne me got wextê ku ser navê me tiştna bêjin ber xebera we jî hebe yanî ji bo ku û ne û nexapandin. Îşallah her kes bi aqil e yanî her kes zanê bi va tişta gerek kes ne wê xapandin. Ama dîsa mere nizane yanî carna jê tu bikê û nekê mere ne li hişê xwe ya her wextî ji bo wê yekê min got ez ê min rabû zindî vekir. Û bi rastî min bêriya sohbetê jî kiribû, min bêriya hevalê xwe wa jî kiribû. Lê min firset nedidît hingî dinya germ bû. Îro dinya îşev hînikahî ye bi şev. Û ji bo wê yekê min vekir. Çawa bêjim yanî Xwedê heqê min nehêlê bê kê dizî bê. Xêrikê jê nebînê îşallah. Kezeba wî bişewitî. Em bê çi? Xwedê nehêlê jê re. Bela wî bidiyê de. Xwedê Teala bela wî bidiyê de. İnşallah. Ya. Wisa ye yanî ev medekeke jî ji bo germê ez ji xwe ez hîn Sêbînê me ez neçûme malê jî. Neçûme Tarsûsê û hingî dinya germ e bi rastî ez qet nikarim xwe bidime ser germê jî. Min xwarin û ew jî zû de ne avêtiyê de lê belê yanî heya ku ez karibim ez ê çêbikim. Gelek tişt serê min de hebûn ji ber germê bi rastî ez nikarim bilebtim. Ez hinkî ne baş im tenduristiya min jî hinkî ne baş bûye. Ez ê sibe herim binêrim ka bê nexweşiyê min îşallah tiştekî ne baş nederkeve. Ema ez germê pir aciz im. Germeke jî gelkî gelkî va roja gelkî zehmet bû. Yanî bawer bikin di derecê de dibêjin dibê dibê 40 derece ye. Lê wekî dî digo 50 derece tu hîs dikê. Bi rastî jî wilo bû. Yani tiştê ku em ji ber qilîme diçûn ve odê odê dî nefesa me nedistand. Pir germ bû, zêde germ bû. Nisêbîn. Hey walla gelekî spas malî ava. Sax bê. Sax bê. Hevalê me gelek jê li îşin jî îro çi bû? A. Rast e îro vê ji derve Ewropa we hemî di va saeta de li kar in jî dereng têne malê. Ji bo wê yekê jî belkî rêya xwe nedîtine ku bikevine de yanî nedîtine. Ew jî çêdibe. Belê hevalno ez heta niha dibêjime we kesek ji we tê de hebe pirsine we yanî ez dîsa dibêjime we şev baş û Xwedê rehetiyê bidê we tev de. Û car dî jî ez dibêjim ez bêm guhdarê xwe bin Instagrama min hatiye girtin dizîn yanî hatiye dizîn. Ez ê bi xêr heya zarok karibin dibê belkî em bistênin ama zehmet yanî nestênin jî ez ê yeke dî vekim gava ku min vekir ez ê agahiyê bidime we. Hem ji bo ez we jî guhdar bikim ûn jî ûnê min guhdar hekim tiştin avêtinê de pêşeroja de û bimêne di xweşiyê de şeva we bimêne xweş û Xwedê rehetiyê bidê we tev de silav û rêzê min ji Nisêbîna Rengîn ji we hemî kara bimêne di xweşiyê de. Şev baş.